PYD wê çawa cotkaran qerebû bike? Piştî şewat û şewatandinan bi hezaran ji zeviyên cotkarên Rojavayê Kurdistanê û daxuyaniyên berpirsên PYD bi nikarîna wan ji bo qerebûkirinê niha PYD biryar daye ku cotkaran qerebû bike. Lê ew biryar bûye ciha nerazîbûna cotkaran û welatiyên din jî. Li gorî biryara PYD ku wê qerebûkirin ji du jêderan were standin. Yekem wê 1000 lêreyên Sûrî ji karmendên rêveberiya PYD were birîn ji bo qerebûkirina cotkaran. Duem wê helmetên vedan û komkirina aliyan ji xelkê were encamdan. Her wiha ew qerebûkirin jî wê tenê teklîfeyên çandiniyê li xwe bigire, nek qazanc û sûdeyê. Li gorî biryara PYD ku PYD qet yek lêreyê ji berîka xwe nade û tenê wê ji karmend û xelkê alîkariyan bistîne. Li Rojavayê Kurdistanê îsal derdora 50,000 hektar ji zevî ku bi genim û ceh hatibû çandin, rastî ziyanê ji ber şewat û şewatandinê hatiye. Ji aliyekî din ve jî PYD nerxê kirîna yek kîlo genim û ceh ji nerxê ku rejîmê destnîşan kiribû, erzantir kiribû.